سلام عليكم حجي شكري باقي شانۆیە باژێریا ئامێدێ ئەودەمێک درێژێ دناو شەرتên zor û zehmetê hewl dide ji bo pêşkeşiya lîstikên şanoya Kurdî. Lê bi alîkariya dilsozan, şanoya bajêr sehneyekî nû ava dike. صوت جنابه تميشه جنابه Hêjayê bîrxistnê ku şanoya bajêriya Amêdê di bin banê şaredariya Amêdê de salên dirêj xebatên xwe domand lê piştî ku sala 2016 de qayyûm dan ser şaredariyên HDP hemî şanogerên Kurd ji kar hatin avêtin. 12 şanoger ên bajarvaniya mezin berxwedan û li bin ava hiyek sahneyeka biçûk de tekoşîneka hunerî dan. Lê ji ber ku sahne û mekan biçûk bû û her carê tenê heştê kes dikarbûn temaşe bikin, ewcedarî bi sahneyeka mezintir çêbû. Şanoger bêçare ketin nav lêgerinekê û li ser înternetê kampênekê dan dest pêkirin ji bo avakirina sahneyan û. Niha şanoya bajêr li navçeya Yapınarê li ser rêya Mehabadê di demek nêz de li sahneya xwe ya nû di nav amadekariya pêşkeşiya lîstikeka nû ye. Sahneya nû a şanoya bajêr ji hola pêşengeh û ji beşa sahneyê pêk tê û yek ji damezrînerê şanoya bajêr Berfîn Emekdar dibêje sahneya nû a hemî bajêr e. Yani ji bo me tiştê herî mezin e ku em ya bi salan vî karî dikin û em naxwazin yani dev ji şanoyê berdin û em naxwazin dîgelî jî ya bêşano bihêlin em bêjin ku bi zimanê xwe wê em şano dikin û gelekî kêm jî yani kêm komên şanoyên henin ji ber wê jî yani ji bo me tecrübeyekî gelek mezin bû ku şanoya wek taybet me dest pê kir. هاي سوق ملوك هاي قرن قرن قلكر قرن قلكر هذا حيوان فيل ها Galeriya me dest pê kir ciyekî em bêjin ku salonekî bi heştê kesî me dest pê kir lê têra me nekir yani di van sê salan da me dît ku bi rastî jî ev cî ji têra me nake yani ji ber wê jî me xwast em ciyekî din ciyekî nû ji xwe re dest pê bikin anha jî em bêjin nêzîkî şeş me heft me bi alîkariya temaşevanên xwe em bêjin ku bi kampanya me ciyekî nû wek şanoya bajariya Amedê me dest pê kir û me qedan demana ciyê xwe nûnin yani ev cî jî têra me neke lê mixabin li gor derfetê xwe em bêjin ku anha yani salonekî sed û pêncî kes digire dîsa ciyê pêşengehê wek em bêjin ku yani ciyekî çand û hunerê navenda çand û hunerê ciyekî piçûk yani ciyekî em bêjin ku bûtîk em dikarin wisa binav bikin ji bo hemû hunermend vî bajarê ê ku dixwazin alternatîv tiştekî bikin ê ku dixwazin serbixwe tiştekî bikin ev salon ya hemiyan e ne tenê ji bo şonageran dibêjin. Gelo nexweşiya Covid-19 ango pandemî bandora xwe çawa li ser hunera şanoyê kiriye. Berfîn Wehab Esa rewşa hunerê li Tirkiyeyê dike. Yani heya niha tu gav ji bo ku ev bejên hunerî yana hunermand jiyana xwe bidomînin tu gav tunene û şano jî hatine vekirin yani hatine fermî negirtîne lê hatine vekirin em bêjin ku dim heye dibêjin ku sedî pêncî digarin bigirin yani sedî pêncî em temaşevanan bigirin em bêjin ku sedî pêncî hatin û nayêne jî ji xwe dibêjin ku yani nekevin çî ciyê em bêjin ku girtî falan em bêjin hatin sedî pêncî yani ji bo hemû şanoyan ji bo taybetî şanoyên taybet karê xwe dikin mirine yani di alî aborî de ji ber Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.